Kurdên ku li Amerîkayê dijîn di çarçoveya şahiyên Newroza îsal da li Nîvcêrziyê şahiyek li daxist. Ji New York û eyaletên nêzik sedan kes tev li şahiya Newrozê bûn ku wek mizgîniya biharê û destpêka sala nû tê qebûl kirin. Di şahiyê de hunermend Elîfbiyanî û Bawercan Stran gotin beşdarên şahiyê jî lîlandin û govend gerandin. Kurdên ku bi cil û belgên xwe yên neteweyî tev li şahiyê bûn bi coşeke mezin hatina biharê û sala nû pîroz kirin. Yek ji wan kesên ku bi cil û belgên Kurdî tev li şahiya Newrozê bûn Elîf Genç bû. Yes, we've brought Kurdistan to New Jersey today. Îro me Kurdistan anî wîlayeta Nîwcêrzî. Em bi tevî hemû hevalên xwe yên baş li vir civiyan û me xwest ku divê şahiya taybet de demekî xweş derbas bikin. Li hember çanda Kurdî genocide hatin kirin. Ji ber vê jî min xwast bi cilûbergên Kurdî cejna resen a Kurdan Newrozê pîroz bikim. Em ji nû ve hînî cilûbergên Kurdî dibin. Ya ku min li xwe jî kiriye cilûbergekî Kurdî ye û hûn jî dibînin gelek kesên li vir bi taybetî jinan cilûbergên bi vî awayî li xwe kirîne. Mihemed Nûrî Nêçîvan jî ku beşdarekî dinên şahiyê bû wiha got. Wallahî ez gelekî kêfxweşim ji bo hatina li vir ev rojeka ji bo milletê Kurd gelekî girîng e û em jî welatekî mezin dijînî yanî firsendeka mezin e ku em tên li vir li hev dibînin salê carekî be jî em tên li ba hevdê em însanekî mirovê dibînin û em ji wan re zeman derbas dikin em pir kêfxweşin pir şan e. Yaliyekî me jî ji bo rewşa welat yanî pir xemgîn e lê îro pîrozbayiyê dema pîrozbayiyê dema Newrozê ye em ji ber wê yekî gelekî kêfxweşin. Burak Aydın jî balkişan sermaneya Newrozê ya di nav Kurdan de û wiha domand. Newroz ji bo gelek gelên ku di Mezopotamyayê de dijîn tê manayê destpêka salekan û Newroz ji bo Kurdan rojek taybet e wekî festîvalek tê qebûl kirin. Ji ber ku li vir bi tevî dostên xwe yên Kurdim gelek kêfxweşim û bi vê yekê jî serbilindim. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New Jersey.